Belê bînaran helbeteke em vê rewşê bi vê yekê ve girêdin. Parêzgarê Duhokê got ku rewşa ewlehiyên Duhokê bi sedan mal av çûye, wêran bûne, sê kesan canê xwe ji dest dane. Karesateke sirûştiya metirsîdar bû. Heta niha hîç berpirseke bilind ya hikûmeta Iraqê peywendî bi wan ve nekiriye ka rewş çawa ye gelo. Demekê de bi awayekî din teamul tê kirin. Heta bêguman budceyê geşepêdana parêzgehan jî ku ev e dişite çarçovê nefaqê siyadî de ji bo herêmê nihayeta xerckirin. Yanî teamula Bexdad gel herêmê di hemû astan de, di hemû kar û rewşan de bi vî awayî ye. Doktor Hişyar Seîd mamosteyê zanîngehê û çavdêrê siyasî di gel me ye. Doktor, dema te baş be, êdî teamula Bexda bi hemû awayan bi vî awayî heqîqeteke haşalnegir ye. Yanî ev e pisyareke muzayîde nîne, ev e heqîqeteke rojane em dişopînîn, her kesek jî vê jî dizane. Rewşa berîka xelkê şahida vê yekê ye. Kehata gelo eger beramber Bexda helwîstê cidî nebe, xirabtir bi serê me nayne? Belê zor spas bo hewayên berêz û bo bînerên K24. Spas. Wekî hewa amaje pê dayî bi rastî jî ku ew rîrewa ku em bêjîn ji mesarê xwe derketî we Qahirovîc bûy, Prosesa rêveçûna siyasetê anku hikimraniyê li Iraqê pêdivî ye ku yanî ev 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 rîrewe bêhte razvekirin û pêdivî ye ku layenek hebîtin yan hêzek hebîtin bêjte nuxba siyasî li Bexda bi vî awayî û bi vê rêkê nabîtin Prosesa siyasî ya berdewam bît, îdarekirina hikûmraniyê li Iraqê bi vî rengî ya berdewam nabîtin û eve her eve bûye ku yanî di beyana an ku di witara Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan de me dîtî an ku em şên bêjîn yanî gote layenet hikûmran li Bexda Bi vî rengî em qebîl nakin îradeyeka siyasî ya ku niyazê wê ne durist ne pak ser me ferz bibîtin û heta ku ev rîrewe rast venebîteve em berhev nînîn pişikdariyê di hilbijartinê Parlemanê Kurdistanê de bikin. Anku bi vê mîkanîzma ku hatiye dareştin û ev prosesa hilbijartina ku Vî rengî hatiye resimkirin, em razî nînîn we em pişikdariyê bi vî rengî vê mîkanîzmê nakeyn, ewa ku niyazê Belê, belê diktor, mijara hilbijartinan beşeke biçûka kêşên gelek kelakebûye serê kado. Fermo heta niha nîva Başûrê Kurdistan kevîte çarçovê deverên veqetandî de. Rewşa wan deveran tevlîhev e, madê 140 nayête bicîkirin. Xelkê wan deveran tête çekdarkirin, pirr û grûpên çekdar bi nav û nîşanên cudatir bûne. Gelek yanî pêşhatên din yên metirsîdartir jî hene. Kewata gel û ma ji vê zêdetir heye erkekê netewî nîştîmanî ku karvedana hemû aliyên siyasî yên Kurdistanê li pey hebît? Belê, wekî cenabê te amaje pê kirî, bi rastî jî em evê zivrî neve bo wê terîqe anku rêka bîrkirin û hizirkirina eqliyeta evê ku hikimraniyê li Bexda dikene ve. Rastî jî ev e ku piştî 2005ê, 2006ê ya dest pê kirî hêdî hêdî we çend qonaxeka de ya borî. Ewa min vê dibêjim rastî heman eqliyet û heman bîrkirin ew bîrkirina bertenga ya şofîniyane ya ku teassuba irobewî ewa li Bexda caran hey tenê tiştekî lê zêde bûye ve ew jî ku mezhebgêrî ya lê zêde bûye ve we ev reftare têne kirin we niyazê hindê ne ku êdî qebîlkirina Iraqeka demokrasî federalî ewa ku Iraq anî ser hatiye damezrandin ne ya meqbûl e, def nuxba siyasî eva ku li Bexda hukmraniyê diketin babetê hilbijartina rast e li vêrê helwîstê Partî Demokratîk Kurdistan wekû parteka ya ya xwedan seng û karîger mêjûya bizava rizgarîxwaza Kurdî de peyda bûy. Li hilbijartina ev delîve çêbû we ev nerazîbûne çêbû we ev helwîste wergirt. Belê bi xwe bi xwe rastî jî niyaz anku em erebî dibêjînê edem yeqîn ya hey ku ferzkirina îradeyekê ku hindek niyaz û hindek bernamêt mumenheckirî yê darêştiyê teyîn bû lawazkirina pêgehê herêmê weşnavbirina dam û dezgayet wê yê destûrî. Belê diktor, enî tiştekî din jî heqîqeteke haşa negirtiye, li gor çavdêr dibêjin, li gor tête şopandin. Yanî bi dîtina te gelo Bexda ew aliyên di çarçova hevbendiyê de û nizam bi nav û nîşanên cuda hindê pêz in. Hindên muttefiq in, hindên muwafiq in ku fiilen bikarbin wisa dijayetiya Herêma Kurdistanê bikin. Em dîna te heger navxweya Herêma Kurdistanê îradeyeke pês hebît, stratejiyeke netewî hebît bo rûbirûbûna van hemû tehediyatan, hint aliyên kurdî nebin biçine bin kevşê van ve, ma çên wêrê vê bi serê Herêma Kurdistanê bînin? Ev xwe jî babeteke ev heye bi rastî yanî bedaxewe ku ji 2010 berî 2010 2009 were mewceka lawazkirin û û zeîfkirina pêgehê Herêma Kurdistanê yê hatiye ku dibêjin dest pê kirin we bedaxewe ku ku nava Herêma Kurdistanê jî Çend bereyekê çêbûyîn we ku bi rastî jî ew me vê dibêjin du bereyê yê pitir aşkira çêbûyîn berekî ku serkêşê Partî Demokratî Kurdistan diket ew bereye ew ê ku tecrube we serbûra Herêma Kurdistanê û qewerê Herêma Kurdistanê we ayîndê miletê Kurd diparêzît û xebat û berxwedanê bû diket. Beramber wê jî bereyekê diyê hey ew ê ku xwe girê day bereyê em bêjîn bereyê muqaweme ve ku bara pitir layen û bizavê siyasî yê li pişt ew jî dabeş dibin bi rastî bû ser du sê grûpeka grûpek şon ew e ya îma fehma siyasetê naket we îma nizanît ew heştê salê bi kêmasî ve ev ê xebat û berxwedana miletê Kurd û ev rûke Herêma Kurdistanê nîtac û berhemê wê ye grûpek jî ew e ku Pêgehê Partî Demokratî Kurdistan lawaz bibît her çawa bîtin bo xem nîne û hîç mişkîle nîne û îdîa a Iraqçiyatiyê diket ku rastî jî berekê populîst e. Belê diktor te hêma bo pirseke giring kir mebesta min ez ê di çarçovê de pirsekê ji te bikim. Tu zanî Herêma Kurdistanê ji ve heqîqeteke heta niha em di qonaxa rizgariya hem nîştîmanî û hem netewî daniye. Te behsê hind aliyan kir. Hind aliyên siyasî hene wek ku tê gotin li ser hesaba gelo ma ev aliyên siyasî ku bi vî awayî di çarçovê berê Bexda hilbijartine ku eger tu bi xwe di nav xwe de pêş nebî hemû deman dijberên te li ser te dê zal bin. Gelo ev e siyaseteke mantiqî dikin bi ya te? Yan siyaset tolhaldaneke teqlîdiya siyasî dikin, milçikandinekê dikin, hewl didin Herêma Kurdistanê bi hem ve nemînît bes ew layenê baladest zeîf bît. Ma wisa ye gelo ma ev herême milkê hizb û layenekê ye? Xebata vî gelî li ber çav fernagirin. Fiilen ev e siyasiyên mantiqî ne û hekîm in. Babeteke ev e, belê babeteke ev e, vêca grûpê sê jî ew grûpa ew ê ku fiilî temsîla bereyê muqawemê diketin we biryara xwe ya siyasî day ku Îtîcahê min ê aîdolojî jî her çende xwe ne rehmî dijî digel bereyê muqawemê bes çimku mesleheta min wekû grûp yan wekû hizb ser mesleheta hebûn û nebûna qewerê Herêma Kurdistanê de ser ev e jî ku cihê metirsî ye bi rastî yanî ewa Partî Demokratî Kurdistan Ev helwêsta wergirtî babeteke her eve ye ku metirsiya mezin ne babet hizb e we babet Partî Demokratî Kurdistan mumkîn e eger xwe daxilî hilbijartina jî bibîtin hizra min wekû çavdêreke siyasî ez dibînim ku eger kursîkê dixwe yanî dengê dixwe neînî jî kursîkê dixwe her dê parêzîtin belê dê hilbijartinek bîtin ku dê şer'iyetê dete tiştekê ferzkirî yê nedestûrî û dê bîte destpêkek ku êdî pitir biryarê dibihên sepêner bin ser Herêma Kurdistanê vê ca daxwazê ji wan layena dikeyn pitir berjewenda bilind ya miletê Kurd ya netewa Kurd li ber çav wergirin we her eve ye pêk ve em dê şên pêz bîn we pêk ve em dê şên mustefîd bîn we Şên miletê xwe gehîne kenarê aramiyê. Belê zor spas Diktor Huşyar Seîd mamostayê zanîngehê li Duhokê.